Hatine civata Xaltiya Eyşanê û Xalê Hecî Ehmed. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wan bikin ka wê çîroke çawa ji me re bêjin. Merheba ji te re. Ser çawa. Ser û çavê te neyêşin, tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be ya Xwedê. Muradê te bike rehmet dê û bavê te be. Gelek spas yê me hemûya. Eywa. Ê, tu dikarî hinekî behsa xwe bikê ji me re, tu çi dikê li vê derê tenê yî, kes li derdora te heye yan tune ye? Ê zarok tên û diçin a. Tên û diçin. Ê. Zarok li gund rûdinin yan li bajêr? Wala li bajêr in. Ê çend roj e carekê diçin tên yan? Wala de carê ye car pênc şeş roj tên, carê ye meyekî tên, carê ye me usa nayînin a. Ê kar û barê te kî dike? Kar û bar ez ji xwe dixebitim. Yek tune ye em ji xwe dixwin û. Ê ma hûn amadekariya zivistanê nakin, heziriya zivistanê nakin, çandinî, tiştê wisa? Ji me re tînin û zarokê me tînin. Ka em çi bikin? Ew ji we re ji derve tînin? Na, na wala ji xwe ji mala xwe tînin lê den. Erê yanî ji bajêr tînin. Ê, ê, na ma ji me re tînin û em na ma nikarin bêjin. Ew ji me re tînin. Wekî din navbera te û xalo çawa ye? Baş e, baş lê ez. Hûn li hev dikin? Nabe. Heke ku neheqiyê li te dike bêje. Na wala ez ne ku nakim. Ez giliya wî nakim. Tu dibe ez wî nadim dest. He, nadim dest lê îca bidim dest dibe ez tenê dimînim. Tu li pişt re difikirê. Tenê meriv bimîne çawa yê? Tu jî mafdarê. Em ê guhekî xwe û çavekî xwe li vir bihêlin, meraq neke. Em ê guhekî xwe û çavekî xwe li vir bihêlin. Ser çawa. Ser çavê te neyêşe. Ka em binêrin wê xalo çi me, belkî xalo giliyê te bike. Ha tu giliyê wî nakî ama belkî ew giliyê te bike. Na na giliya min nake. Ê ka em binêrin te. Ew xwe me ew ku xwariye lê xalo dî nebîye. Ne tu hûn vê me me emrek bi hev re derbas kiriye ne? Ew porê reş me spî kiriye lê me kar bi hev re kiriye. Zarokê me bûne me xweyî kiriye. Çend zarokê we hebûn? Ê wela pênc heb in, şeş heb in. Şeş heb in. Giş li bajêr dijîn ne? He? Hemû li bajêr in? Ê wela tev li bajêr in. Hûn jî qet carna diçin tên yan na? Wela em ena nikarin. Careyê kêfa me bixwaze em diçin, careyê kêfa me nexwaze em naçin. Ji xwe gund xweştir e, gundê we jî xweş e. Aliyek çiya ye, aliyek deşt e. Bajêr de nakeve. Lê em har bajêr em ina dimrin. Kî bajêr derdikeve? Em ji xwe li va derdikevin dinyayê mêze dikin. Lê. Ê baş e gelek spas ez min nêrim ka xalo ji me re çi dibêje. Ê ser çawa. Xalo merheba ji te re. Belê. Tu çawa yî baş î? Ez baş im elhemdulillah Xwedê ji we razî be. Halê hazir baş e di vî aşiyanê de 82 sal emrê merû be. Ê berê me birçîbûnî pir dî. Em di karwaniyê de bûn. Em ji xwe dixebitiyan. Me daniyan ew ke elbkî baniyana, çekî baniyana me genim li wê karwanê em di wî çiyayî de diqelimiyan çûn deştê. Em dihatin pereyê me tune bû. Kalê me hê xweş bû. Li ba dere tene me ne tune bû. Roja Remezanê hevdeyê Edarê bûn. Kalê min rabû wî û bavê xwe çuwalê xwe girtin çûne Farqînê jê re Silîva re dibên Farqîn. Erê. Li wê genim hebû. Got em bi rojî ne çaroq nigê wan dabû. Berê çaroq çermê dewara bû. Sol mol tune. Ena mala min de tenê pênce elbîseyê ye. Hebkî saqo hebana temamê vî miletê li xwe dikirin li gunda digeriyan. Tune bû. Wele ew e. Ena îro hemd ji Xwedê re wayê elbîse milbîseyê me tiştê me heye û hêna em karin ji xwe bigerin zî. Ê Xwedê emrekî bi tendurist bike xismetê we xalo. Ji te re zî be he. Û em gelek spas dikin mala te ava ji bo sohbeta te, ji bo çîrokê te ji me re got. Wele rehma Xwedê li dê û bavê te be jî. Xwedê kêmanî nede. Em hatine bi ser res. Tu tu ne li vî gundî dijî? Na ez Diyarbekir dijîm. Tu havîna ji bo kar mar tê herhalde? Bi res tên, bi titûnê em tên. Ê hûn çi dikin? Kengî dest pê dike karê we kengî diqede hûn kengî diçin gund? Titûn? Titûn ewkê de edarê de dajon û ewkê de datînin havînê. Serê havînê datînin û ewkê de payîzê de jê dikin. Jê dikin dixeritînin davên ondir jî ser diçin Diyarbekir. Hemû karê xwe diqedênin û diçin. Û çend çend meha li gund dimînin? Îşte pênc şeş meh gund dimînin he. Pênc şeş meh jî li bajêr in. Eh. Em çi pênc şeş min bajêr de dimînin. Ji xeynî tûtinê wekî dî çi karî dikin? Karê me malê ye başqe malê. Na na wekî din yanî erd merd hene hûn çandiniyê dikin wekî di yan na? Genim dajon, ewk dajon. Rez em jê dikin. Em hatine ser rez. Ma do rezê xwe jê kir me kir divs. Me esîd çêkir. Em negihiştin dimsê. Me kir meşlûl. Me kir bastêx. Bastêx jî wê me çêkirê ondir dayê. Ê baş e destê we sax be. Sax bî. We amadekariya zivistanê xelas kirina xwe. Ê me her tişt zivistanê hel kir ey jî me re Diyarbekir dîsa. Ê çawa wexta ku tu tê gund wisa dema te xweştir debas yanî bêhtir tu jiyana gund hez dikî yanî ya bajêr? Na wala gund a xweş e. Gund hawayî xweş e, temîz e he. Gund a mir ji me. Xweza ye, di nava xwezayê de her tişt xwezayî ye. Gund a xweş e fena diye bajêr. Bajêr em çi dikevin ondir. Û îsal wî korona jî derket em cîkî de na. Nava betona de ye û nexweşî jî bi ser de hat. Nexweşî jî heye. Gava em tên gund em salixlî ne. Em çin Diyarbekir em nexweş dikevin dîsa. Wala gundekî min wisa hebe ez qet ji gund naçim. Hûn çi bela we çi ye? Hûn çima diçin bajêr? Dîsa vî çin oqilê bîta xaniyê me jî li va piçûk e. Ciyê me tune ye. Ber wî awa ye em çin bajêr. Ê hûn çend sal e li bajêr in? Waye ez bû 28 sal e zewicî me li bajêr. Ez hatim çar mehê min li ve qediya û ez çûm bajêr malê. Hûn qet difikirin ku bi temamî vegerin gund? Belkî jî olabilir werin. Tekrar gêrî werin. Gund xweş e ema. Gund hez dikim. Yanî jiyanek li vê derê û ji xwe we ava kiriye ji xwe re her tişt heye hûn çandiniyê dikin û her tiştê xwe bi xwe çêdikin. Bajêr her tişt ondir daye din. Erê dî ne wek berê ye ji xwe berê xwegihandina tişta hinek zehmet bû niha ne wisa ye. Gava gund a bû ewil em gund a bû mesela em çûn avê me daniye ena av jî ondir daye her tişt ondir daye rehet e yani gund jî bê vena bajêr e min em bêje. Niha gera me ye li nava gund didomê em rasta rezekî hatin li nav rez jî li ser kûrikan e şêniyên rez dimsê çêdikin me xwest ku em savekê bidin wan jî qewet pêşter e. Sax bî teşekur dikim. Tu tu niha te dimsa xwe çêkirî ez bawer dikim ev ya qediya ye. Ev ya qediya ye we min çêkir we me viya qediya me viya danî we me hebkî zî me daye serê na. Ji xeynî vê jî we beriya vê we çêkirin yan na? Ê me hebkî zî çêkir ew zî we li wir. Ev çend roj e hûn bi vê dimsê re ne? Sê ye. E. Ew ê hîn çend roja bidome? Ew ê lê sibê biqede. Ji xeynî dimsê we çî dî çêkir ji tirî? Em basêxê çêkin. E. We çêkir yan hûn ê çêbikin? Na em ê wê bikin basêx. Ha hûn ê vêya bikin basêx. Em ê bikin basê we me vê zikir divsê. Yanî me tiriya xwe jê kir me esiran û me kir divs. Ê hûn tenê ji bo xwarina xwe çêdikin yan hûn difiroşin jî? Yanî zêde be em difiroşin yanî gor hindik be qîme me pê bike yanî. Merheba qewet be. Merheba sax bî gelek spas hûn xêr hatin. Nav xêrê de be gelek spas navê te bi xêr? Miheme. Kekê Mihemed niha tu li vê de ser kûrikê tu peywîra te li vê derê çi ye? Emana ew kê percîna hûr dikin davên binî beroşa ew kê dimsê ji bo ku kela xwe bide em kela wî rakin. Ev ê çend saeta bikelê? Dora heft saet wan dê bikelê. Û pêvajoyek dirêj e. Belê belê. Do da ji xwe bû sê çar roj em pêva nawa îro bi xêr dê xilas bibe. Êdî karê we xelas dibe yan tiştekî din heye? Sibê bi xêrî jî em ê bikin bastêq û dina ew ziwabûna bastêqê wan meşhûr û lewan em ê bisekinin. Ê tirî kî diesirênê? Te esran yan kesek din? Belê, min esrand û kurê apê min heye, vana em mesera wî de diesirênim. Ew wî çend saet dom dike yan jî çend roj dom dike? Na, ew pir ewk nabe. Bi mêwa de Tirî tê jêkirinê û em dikin torba cî da hema em dawiyê didin diçin ser biniga. We çend ez çawa bêjim çend ez bêjim çend qase çend ton çend çi bêjim we tirî we ew kir kom kirî sal? Yanê tawa bihesibînî dora 500 kîlo wan yanê beriya ku em wî neesirandine yanê ew 500 kîlo heye. Merheba ji te re. Merheba ser çawa. Ser û çav nêşê spas dikim. Navê te bi xêr? Navê me Ekrem. Xalê Ekrem tu çawa yî baş î? Baş in elhemdulillah. Hûn çi dikin hûn baş in? Em jî baş in gelek spas dikin. Ez dixwazim hinekî hûn behsa kar barê xwe bikin hûn çi dikin sankî we tûtûn rakiriye xilas bûye. Belê me tûtûn rakir me xilas kiriye. Tûtûn em borê dajon heyalên payîzê tûtûnê em çapa wî ye eger xizmeta wî ye avdana wî em dikin tûtûna me tê jêkirinê em jê dikin. Davên îskelan hişk dikin davêjin hundir. Niha di îskelê de ye wisa we rêz kirî hûn ê kengî kom bikin? Ê hişk bibe em ê kom bikin. Hûn kengî ew dikin hûr dikin? Hûrkirina wî baran tê dîsa nerm dibe. Em didin ser ev û dû hê em difiroşin. Didin mişterî, mişterî wer em didin wan. Ha hûn hûr dikin difiroşin yan wisa pel? Ama wa em hin hûr zî dikin, em hin ewa zî difiroşin, pel zî difiroşin. Ê ji bo hûrkirinê hûn diçin derekê din hûr dikin yan li gund ciyê ku hûn hûr dikin heye? Ciyê ku em hûr dikin di gunda de zêye dişe di Amedê di Amedê de zêye. Em genel dibin Amedê hûr dikin şixul wê difiroşin yanê yan. Di wê ew ka wan heye yanê piyasa wan heye. Di nav piyaseyê li wê derê mişterî hene didin wan. Ê baş e, wekî din di derbarê gund de te çi ji me re bibêje gelo? Wela derbarê gund de îşê gund e yanê titûn e, genim e, ondan sonra heywan e. Yanê van înşallah uğraşmış dibin. Yanê baxçe maxçe dajon. Îşê gund ev e yanê. Ev gund piştî ku vala bû û careke din te dî veger çêbû, hûn ji kengî ve yan yê di destpêkê de hûn hatin piştî ku veger çêbû yan hûn çend sal li vê derê ne dîsa? Em di 2012 de em hatin gund. Yanî beriya me hatin yanî 2005 wa de hinkî hatin çend mal hatin yerleşmiş bûn yanî cihê xwe çêkirin. Ê min bi xwe ez 2008 şey 12 de ez hatim. Yanî ma tu gunda me cihê xwe çêkir. Ca tu niha bi temamî tu li gund dimînê ne wisa yan çûn û hatina bajêr heye? Gund namê çûndin hatina me yanî havîna em tên karê xwe dikin. Em tûm tinê xwe hiltînin zivistanê em dîsa çin şehr û vî awe em yanî dema xwe derbas dikin. Ev gund dibêjin gelek tedî malovanî ji gelek şaristaniyên din re jî kiriye derbarê dîroka gund de jî hinek kesê din jî wisa bal kişandin ser. Îca dibên navenda Licê ev der bû. Rast e? Belê. Berê Licê ev bûye, ji va dera guş bûne çûne Licê ana kuwayê heye. Li wê derê yerleşmiş bûne yanê. Îca dibê li va dera yanê yek ji wan bira bûne li va dera Xeydiye. Rabiye çûye li wê derê ciyê xwe çêkiriye di Licê ya ana da. Birî wî meraqê kirine, gotine ecêba hela har mêze kin, ew merivê birê me li ciyê ya li cî nine. Diçin mêze dikin, tê xeber didin birê wî dibê wela way li ciyê ye. Ku ji wan qeyd ye yanê navbera wan a ew ki çêbiye, girêskekî çêbiye û ji wê diqeyd e çi li wê derê xeber bo yekê diçeyîn dibê hela hara li ciyê ya li cî nine. Diçin mêze dikin way li ciyê tê dibê wela way li ciyê. Ser wî licê, ser wî dibê licê. Licî, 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 licê. Çîroka navê Licê ji wir tê tu dibê. Ji wir tê de, dibê ji wir tên yanî ji devê mezinê me ji ekê me yanî ya. Ê wextê navê vê derê çi bû naxwe wextê ku te dî ev der bajar bû, bajar ev der bû. Navê Entax bûye. Ji wê demê de Entax e ne? Entax e, ji wê demê de Entax e. Tu çawa yî baş î? Baş im hemdê Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Nûrî. Xalê Nûrî tu çend sal î? 70 salî. 70 salî. Xwedê emrê te dirêj bike, tendurist bî. Xwedê emrê te jî dirêj bike, tu durist bî. Xalo, em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî? Ya me me cot kiriye û me paleyî kiriye û wisa bijin me titûn kiriye û me dawar xweyî kiriye û ena way em ketine em dikarin tişkî xweyî kin, em extiyar bûne. Na na wele tu hîn hîn serxwe yî, tu hîn ciwan î. Me her tişt kiriye, ena ena way em ketine na em extiyar bûne. Daha bijin em bijin çi? Ê wele ez nizan. Wayî çêbiye û em kepekê tînin rûn diqede, rûn tînin navê çi ye qû diqede û ya diqede nizam em şaş û berşaş û bûne. Ê jiyan wisa ye, wisa jiyan derbas dibe. Wele nizam em bijin çi wele, em bijin çi ka? E? Ê ka dibêjin dengê Xalê Nûrî pir xweş e. Wela de de nizanim xwe xweş e xweş ne. Em ê em ê hefkî de heva bêjin de xweş bû xweş nebû. Di di malbatê de dengbêj hene? Ji berê de malbata me dengbêj bûne ji berê de. Ji bav û kalê me de ku me bihîstiye. Ê kesê wisa navdar ku tên nasîn di civakê de dengbêj hene? Kê heye ji malbata we? Hecî Emerê birayê min e wer Diyarbekir e mala wî. Li ew jî di nav dengbêja de ye? E nava dengbêja de ye. Baş e. Tu tu jî dibêjê ne wisa tu distirê di nav civat mivata de. Dibêjin wala em cana dibêjin ala sera da. Tam ev car ev car jî carek ji wayê ez dibêm te ji me re bêjê ne wisa. Ê bixêr bixêr ser xêrê. Hinde beklero beklero Ya bece mireko mireko. Le dayê le binê xwedayê min zane Seîd Begê min zavayê zavakê 23 rojayê hina zavatiyê li destayê kilê berê li çavayê li rextê alemanê çintokê li nava milayê milê mîrê min nazike qayşê alemanê milê mîrê min kutayê çi bike Mihemedê wîzkajê ya mêrtir bû bi nîvê alemanê girdo di min da borî lez û beza sêdengal kirin gazî digozê qebra bi şar û cindîkem gava min serê xwe daniye ser nîşana alemanê derbekî vedaye verna Seîd Begê zava min ê kuştiye beranê sorgulî keremê navçavê mala Faroyê lê mêrê heyfan û axirê zayê çi bike kula laşê bê serî çendekê bê laş kuleka giranê dilê Fete Begê Mûsa Begê mîrekê xezala mayê eywax û wayê Ay ay ay. Ne beklero beklero la mire go kurba ne iro grane sema ge ezgere jimore de ezgere şatgan u fargan u mala faro mala şemdi Gedine newala xerxelogê kanîka hecî rejgê peya tego tego xwe berdane devê gelî ez sêjê rezayê lê Mihemedê wîzgajê ya mêtir bû bi nîvê alemanê girdo dimida borî lez û beza bi sêdengat kirin gazî digo ez ê bi qebra bi şar û cindîkêm gava min serê Xudaniye ser nîşana alemanê min derbekî berdaye berna Seîd Begê zava min ê kuştiye mêrê civat û caxê wele rayê ji bike gula laşê bê serî çendekê bêlaş lê kuleka giranê dilê Fete Begê Mûsa Begê mîrekê xezala may eywax û wayê Ay ay. Gelek gelek spas saeta te xweş. Bes e bes e. Erê bes e malî ava îca ez dixwazim çîroka vê stranê ya pêşî ku te got çîroka wê çi ye tu dikarî çi çi bêjî ser çîroka wê ji me re? Ew ew zanî çawa kê bûye ew ev ya zava bûye mala mala pismamê wî wî dane kuştinê ha. Ji bo çi yanî çi? Yaw jê nexweş bûne. Jê nexweş bûne wî dane kuştinê îca Mihemedê Îskan ji hemiyan mêrtir bûye bi nîvê tivîngê girtiye wî jî heyfa wî sendiya. Ev bûyer li ku derê çêbûye? Lanê Mûşê çêbûye. Wan jane Serhedê Mûşê wan viyeke wan çêbûne. Ê baş e xalo em gelek spas dikim mala te ava deng xweş. Te tu yekî bêje he te dezgoha zanim. Min mehene kir ji bona ku tu bêje. Wele ez nizanim wek te bêjim. Ay ay. Spas xalo.